Em dibêjin necis nizanim Na çi. Kurdiya we ço. Kurdî me pahî kir, Kurdiya wî nema. Necis her cû eke jinka û ço ço adê de destê xwe ji destê jinkê gir hinde xelas. Ew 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 cû necis e. Heft roja necis e. Piştî heft roja lazim e xwe bişwet, tewbe bike carek dî destê xwe destê vê jinkê nedat. Heke se kursîkê rine xare vê kursêkê xîlaf dikin yanî çi bibêjin xîlaf çi dibêne xîlaf? Xîlaf. Xîlaf yanî perde dikin ser. A perde perde. Perde dikin Perde dikin se û heta jinik nerûnî se kursîkê çunke jinik pîs e. Yanî pîs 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 necis nan nan destê wê naxwin tiştek hazir bike naxwin heta wê multezim a xaniyê xurfek çê dikin ew jinik diçî wê xurfê da rîn te xare heta xamî temîz dibe. Ya fala jî fala mesîhî cem wan adî ne. Adî dê diger razdê cîmaê dike normal e. Em ne. Diger razên bi cîma nakin û necis nîye nanê destê wî dixwe. Heta li fiqhê jî em weset in. Çawa ummeta Muhemmedî weset e di nav ummeta de ê di nav ehl-i sunnetî wel cemae nav grûp û cemaeta jî de weset in. Bes nahêlin tu vê wesetiyê fam bikî ji Îslamê de. Hezar hezar bomba û elxama danin ser rêka te de ku tu negey sehabet Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û Xwedê ji Quranê re emir ji me re dike, Wessâbiqûne el-ewwelûne minel-muhâcirîne wel-ensâr wellezîne ittebe'ûhum bi-ihsân radiyallahu anhum. Îden ridallah bo kê ye? Bo wî kesî ye ew ê cih pê sehaba digire, ew ê dû sehabê pêxember dikeve. Je nahelin ez tu bigîn sehabê pêxemberê Xwedê. Hezara grûpa firqa cemaete ji me re çêdikin heta em negên wan sehabê pêxember. Çimkî sehabê pêxember 23 sala du împeratoriyet ezîm li alem, Mecûsiyye we Romaniyye têkşikandin û piştî têkşikandinê de ew Nexwêndewar bûn. Nexwêndewar nexwêndewar ne? Nexwêndewar. Nexwêndewar bûn. Ji Xwedê dibêje huwellezî be'ese fil ummiyîne resûla. Ummî bûn, nexwêndewar bûn. Bi dû împeratorî helveşandin, helveşandin dirust e? Helveşandin. Helveşandin û care dî jî hukmê Îslamê kirin. Her du împerator Rom û Faris Îslamê hukum kir heta 1299 sala. Ev sed sala teqrîben.